Stranên beybûnê. Payîz di çavên te de zîndan dikim ta ku neyê. Bi ewran ça dibim ta zengilê lê din. Westiyayî me ez mîna dilê xwe. Wek cîhana şilî bûyî. Wek ew serên xwîn jê tên. Di bîranîna dehê Muherremê de. Ez ew xêza di nîva gokzemînê de ger ez têr kin kesera Adamîzadê nîvî dike. Ez ne wek eza xwe me sadeyî bi zelalî dixe. Û ne ew eza ku dibe hosteyê şaşitiyan. Eza min e rasteqîne bi tenê êşê dikişîne paş naverokên tiştan. Tenê tu di damarê min de niha derbas dibî. Bê ku rih te bibîne ji bilî rebenan bi pakiyê meşê xwe dişûyî, nimêjin evînê jûrî merdiya deryayan li dar dixînî, tenê tu maye ji zelaliya sêwiran. Di qerbalixê te de mîna leylanek çargoşeyî derbas dibim. Zemawenda aliyan çavdêr dikim, neqşeyên bê berve me tên ta me di tariyê de binivîsin, ta bibin du find an du çerçegin bi yasemînê baxkirî. Bi evîna xwe banga perwînan dikin, mîna du gerestêrkin li asîmanê hevdu dibînin, hêbetkirinan didizin, guhdarî dengên yên bilbil afirandine dikin û hingiva maçan ji mêşê hingivê lêvan derketî çêj dikin. Awaza te. Ecêba sîmfonîyan e dema rojbûnên zimanan kurtas dikin. De bimeşe mîna evîndarekê, li ser pirin tenahiya min de, mîna qereçiyekê semaya wê westandibû û tamar jî wê bêrewş kiribû xwe li ser bijangên rêyan dirêj bike. Ta di te de ew mijrê wî be. Li deşta ewran ta gulîstana baranan ez ê komeka dawî binivîsim ji bo gulya gîhayê baniyan. Te mîna nivîştkarên deryayê rajim, mîna brûska bîrêkirinê hembêz bikim, bi birçîbûnê dergeh û pencereyan ji lêdana tiliyên evîndar re. Ta nalîn raz e û stranên beybûnê pêş ayetên berbangê serî hildin.